Dem baş xwendekarên me hêja û delal, hûn çawa ne? Ez hêvî dikim hûn hemû baş bin. Destpêkê ez ê xwe ji we re bidim naskirin. Ez mamoste Dicla me. Em ê bi hevdû re pirtûka bîrkarî refa yekê bibin û ez hêvî dikim hûn guhê xwe bidinê de hûn sûdê jê bigirin. Ji ber ku di çi gavê de, di çi deverê de, di çi tişta ku heyî de di jiyanê de em pêwîstiya me bi bîrkarî û em ê bêjin hêmayên bîrkarî de her tiştê ku bîrkarî ji me re Pêwîst e dema ku em herin bazarê kirîn û firotina tiştekî de ku em bikaribin li ber bazara xwe bidin, dema ku em bi hevalên xwe re herin û werin bimeşin, dema ku em bixwazin avahîkekê ava bikin, em her tiştî de em ê bêj di jiyana me de bîrkarî ji me re pêwîst e. Niha destpêkê wana me ya yekê gelekî xweş e û hêsan e. Waneya me ya yekê li ser çi diaxive? Li ser reng. Reng çi ne, çawa ne? Beriya ku em dest waneya xwe bikin. Em hemû hema şixulê sanîkekê, deqekê em çavê xwe bigirin. Dema ku em çavê xwe bigirin dinya reş e li ber çavê me em tiştekî nabînin. Gelo yanî çiqasî xweşiya wê nake heye yan çiqasî nexweşiya wê heye? Dema ku em dinya li ber çavê me tarî bê, reş bê, ti xweşiya wê jiyana me wê nebê. Lê em dema em vê jiyana xwe bi reng bikin, hingay jiyana me xweş dibê û bi wate dibê. Em ê bêjin enha werin em li texteyê meyzê bikin. Texta me spî ye, tiştek lê de nîne, rengekî Yanî vale ye, em ê bêjin texte vale ye, tişt ti reng tê de nexuyana. Lê em werin va renga em bixinê de, em renge reng em bixin di texteyê de, em ê bizanibin çiqasî wê xweşikbûnê jî diyê de û em ê pê re jî em ê rengê xwe nas bikin, em ê bizanibin navê va rengên me çi ye. Niha em werin ji vî rengî dest pê bikin. Meyzênin beriya ku em vî rengî bi texteyê ve bikin û piştî ku me pê vekir hinekî xweşikatî da texteyê. Ev renge çi ye? Ev renge rengê şîn e. Niha em werin rengekî dî jî dema em pê ve bikin. Rengekî dî em pê ve bikin ev renge me got rengê şîn e. Ev rengê dî jî ev çi reng e? Rengê sor e. Hinekî dî xweşiktir bû texte. Her rengekî ku em pê ve bikin xweşikbûna texteya me bêhtir zengîntir dike. Em ê bêjin ev me got ev rengê şîn e, ev yê sor e, ev rengê çi ye? Ev rengê zer e. Her em dibînin texteya me xweşiktir dibe û bi reng dibe. Ev rengê şîn, sor, zer. Niha rengekî dî jî em nas bikin. Ev renge jî rengê kesk e. Rengê şîn, sor, zer, kesk. Em werin hinek rengê dî jî pê ve bikin. Ev jî rengê pirteqalî ye. Ev renge çi ye? Rengê pirteqalî ye. Rengê dî jî yê li cem me rengê binefşî ye. Em ê niha hemû ji we re binivîsin. Rengê binefşiyê yê dawî. Niha di rengê dî jî em ê pê ve bikin. Rengê pembe. Û rengê qehwewî. Meyzekin em ê careke dî ji we re vegerînin. Ev renge rengê şîn e, ev rengê sor e, ev rengê zer e, ev rengê kesk e, rengê pirteqalî ye, rengê binefşî ye û rengê pembe û rengê qehweyî. Meyzekin beriya ku em va renga bi texteyê ve bikin, texta me vala bû tiştek tê de nebû lê piştî me rengê xwe pê vekirin çiqasî xweşik bûn dayê de. Çiqasî em renga zêde bikin hewqasî em ê bêjin yanî jiyana me jî û derdora me jî xweşiktir dibe. Niha li vê derê eva pênûseke şîn e jî bi rengê şîn didê me em ê bê rengê pênûsa sor rengê sor wê bidê me. Pênûsa kesik jî ya zer rengê zer wê bidê me. Pênûsa kesik wê rengê kesik bidê me. Pirteqalî Pênûsa pirteqalî rengê pirteqalî ji xwe dide me ya binefşî jî wî rengî dide me ya pembe û qehwewî jî her rengek ji vana her pênûsek ji vana em ê bêjin rengê xwe. Di dema. Niha em ê navê va renga hemûa jî binivîsin ji we re. Em ê careke dî ji we re dubare bikin. Meyzênin çiqasî texte xweşik bû û rengîn bû bi va renga. Ev çi reng e? Ev rengê şîn. Lê hejê hebin. Beriya niha di ziman de jî me gotiye we û di vir de jî hej xetê xwe hebin dema ku hûn binivîsin li ser lênûska xwe bila xet li ser xêza bi xwe bin ji derveyî xêza nederkevin ji ber çiqasî hûn li ser xêza binivîsin hewqasî xweşiktir dibe. Ev jî rengê çi ye? Rengê sor e. Ev rengê zer. Ev rengê kesk. Ev jî rengê pirteqalî. Ev jî rengê binefşî. Û ev rengê pembe. Û ev rengê qehwewî. Ev jî rengê me ne. Em dibînin xweşikbûnê di diyê de. Niha dema ku hûn herin bexçeyekê jî hejê hebin bala xwe bidinê de gul û darên derdorê neşkênin wanakê ne yanî gula jî jê nekin. Ji ber dema ku em bêjin bexçekek vale bê bi ax tenê bê ew bexçe wî çiqasî nexweşik bê zuha bê lê dema ku em bêjin em dara tê de biçênin em gula biçênin ew qasî reng û xweşikbûnê didê derdorê û didê xwezayê, divê hûn hej vê tiştê jî hebin. Çiqasî em em meyze kin, çiqasî jiyana me, derdora me bi reng bê, bi şînkayî bê, bi xweza bê, hewqasî wê xweşiktir bê. Ji bo wê divê hûn her tim hej xwezaya xwe jî hebin û derdora wê yan jî em ê bêjin xweşikbûn û rengên xwezayê em em baldar bin li serê. Niha em werin li ser rûpela nih. Meyzênin va wêneyek li cem me heye. Rûpela nih, pirtûka xwe li ser rûpela nih vekin meyzekin. Li vê derê wêneyek li vir çêkirina. Li cem me jî em meyzekin, em hevrûkirinê di navbera va her du wêneya de bikin. Ev eynî vê wêneya. Ev na li ser vê pelikê jî eynî wêneya di pirtûkê de ye. Lê meyzekin ev na bêreng e, ev na hemû reş hatiye, ev na bireng e. Çiqasî em ê bêjin ferq û cudahî di navbera we de heye. Ev gelo ev xweşke yan ev xweşke yê bi reş hemû xweşke. Na wela wextê ku em werin meyzekin çiqasî tiştê me bireng bin hewqasî xweşiktir e. Em ê çawa bizanibin li vê derê ve hinek pirs ji me re deynane. Deynane pirsa yekê dibêje giya çi reng e? Em werin li vê derê meyze kin. Li vir niha va giya li cem me xuya ye, giya û em hemû dizanin giya rengê wê nake kesk e. Lê em werin li vî wêneyî meyzênin. Em dizanin rengê wî na çi ye? Na em ê nizanibin ji ber ku hemû bi reş nivîsandiye û hew qasî xweşikbûn tê de nîne. Lê em werin li vir meyze kin, li vê derê giya rengê kesk daye me. Pirsa diwa dibêje roj çi reng e? Li rojê meyzênin were dikenê jî roj çi reng e? Roj rengê wî na zer e. Lê gelo di vir de Meyzên rengê wê na naxuyênê. Em nizanin roj bi çi rengî ye û dema ku em li ser xwe re li ezmana jî meyzênin em rojê dibînin, em dibînin rengê wê nakê zer e lê ku nexuya bê ne di xweşikbûnê de diyê de û ne em dizanin wê roj çawa bê û çilo bê rengê wê na. Pirsa sêya jî dibêje hawir çi reng in? Ewrê me jî eva ewrê me şîn dikin çiqasî spehîn e lê di vir de rengê wê nakê naxuyênê taze. Ji ber yanî em ê bêjin hemû bi reş hinekî hatine çêkirin ne xweşik e. Li vê derê xweşiktir çêbûye. Li vir gewdeya darê çi reng e? Ev em werin mêzênin gewdeya darê ew qurmê wê yan jî saqê wê nakê yê ku pela hildigirê xwe. Ev gewdeya darê çi reng e? Em hemû dizanin me hemû dar dîtine. Gewdeya darê rengê wê qehwewî ye lê li vê derê hemû reş kirine ev jî. Li vir ne xweşik xuya ye. Li vê derê Dema ku em bixwazin rengê tişta, xweşkatiya tişta derxin, em ê bi rengê wanakê jî derbixin. Niha ev xilas. Li vê derê pirseke dî heye, pirsa diwa jî li cem wa dibêje em rengên van teşeyan nas bikin. Hinek teşe li cem me hene li vê derê di pirtûkê de, em ê rengê wan nas bikin. Va rengê wana jî diyar in û xuya ne. Me rengê xwe berê jî me nas kirin navê wana. Ev na qehwewî, pembe, binefşî, pirteqalî, kesk, zer, Sor, şîn. Niha li vê derê li gorî va rengê ku me nas kirî ev teşeyê hanê bi va renge hatina rengkirin. Em meyzênin pênûsbir bi çi rengî hatiye rengkirin? Pênûsbir bi vî rengî hatiye rengkirin. Ev çi reng e? Ev rengê pembe ye li cem me. Ya dua pênûs e. Ev pênûse hanê bi rengê bi vî rengî hatiye rengkirin. Ev renge çi ye li cem me? Me got navê wê binefşî ye. Ev lûle li cem me bi vî rengî hatiye rengkirin. Ev renge me got navê wê çi ye? Rengê qehwewî. Û xanîkek jî li cem me heye. Ev xanî jî bi vî rengî hatiye rengkirin. Ev renge li cem me navê wê çi ye? Rengê şîn e. Her teşeyek ji van teşeyan em ê rengê ku pê hatî rengkirin em ê navê wan binivîsin. Niha em werin hîndarî yê rûpela deh zarok no. Dibêje li cem me pirsayeke li cem me çi heye çi daniye wêne li cem me nivîsandina wêne li cem me çêkirina. Pirsayeke dibêje em rojê bi rengê zer rengîn bikin. Li cem me wêne çêkirina dibêje me. Em wan rengîn bikin. Niha em werin li vê derê hîndariya xwe em ê ehel vî beşî çêbikin. Pirsayeke dibêje em rojê bi rengê zer rengîn bikin. Em hemû dizanin roj bi rengê zer e. Ev e roj bi rengê zer me çêkir. Hûn jî hûn ê bi rengê zer hûn ê rengîn bikin. Min li ser belgeya ji war çêkir ji ber hazir bê ez li vê derê bibêjin her Li malê hûn çiqasî hûn ji xwe re li ser pirtûka xwe li ser lênûsa xwe hêdî hêdî rengê xwe û xweşik wilê rengîn bikin wê xweşiktir bi we re çêbibe. Ya dowa dibêje em pinpinîkê bi rengê şîn rengîn bikin. Pinpinîk jî li cem me heye dibêje bi rengê şîn. Min ji we re weke wêneya weke teşeya çêkiriye ji ber hûn bizanibin rengê wan nas bikin. Ya dowa. Pirsa dua pirpirîkê yan jî pinpinîkê em bi rengê çi? Rengê şîn rengîn bikin. Eva rengê me yê şîn e jî. Niha jî pirsa siya çi li cem me dibêje? Dibêje em gilyazan bi rengê sor rengîn bikin. Em hemû dizanin gilyaz rengê wan sor e û pelê wan jî kesk in. Em vê ji bîr nekin. Pel û darê li cem me heyî em dikarin bêjin hema giştî rengê wan kesk in. Pelê gilyazan kesk in û rengê wan sor e. Pirsa siya li cem me gilyaz em bi rengê sor rengîn bikin. Pirsa çara çi li cem me dibêje? Pirsa çara dibêje em pimpimokê bi rengê pembe rengîn bikin. Pimpimokê bi rengê pembe em çê bikin. Eva pimpimok jî bi rengê pembe ye. Niha meyze kin beriya ku em dest waneya xwe bikin û piştî ku me ev reng hemû texteyê vekirin beriya em dest waneyê bikin texte spî bû, vale bû ti reng û ti xweşikatî tê de nebû. Lê piştî ku me ev rengê xwe hemû pê vekirin çiqasî xweşik bûn da texteyê. Ji bo wê jî weke ku em dikarin bêjin em vê texteyê bişibihînin bi bexçeyekî. Bexçeyekî vale bê zowa bê, ti gul û dar tê de nebin û lê dema ku hûn herin gula tê de biçênin, dara tê de biçênin, şînkayiyê ku tê de heye hûn hej wa hebin, baldar bin ji wa şînatiya re hûn ê bizanibin çiqasî ew bexçe wê xweşik bibê. Eynî em dikarin bêjin wekî vê texteyê. Ji bo wê em her tim. Hej xwezaya xwe û derdorê hebin hej rengereng em em bêjin em va rengê ku di jiyana xwe de em lê baldar bin û hejê hebin. Bi vî awayî waneya me bi dawî dibe zarokino ez hêvî dikim we sûd jê girtibê hûn bimênin di xweşiyê de heta waneyek kedî.